Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 352. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatibî serê hedîsa 1852. Dibêje, Ve an Ebîl Fadlîl Ebbasî binî Ebdilmuttalibî radiyallahu anhu. Ebûl Fadl Ebbasê kurê Ebdulmuttalib Xwedê jî razî be hatiye neqilkirin, yanî mamê Pêxemberê Xwedê aleyhîssalatu selam yanî Hezretê Ebbas mamê Pêxemberê Xwedê hatiye neqilkirin, qale Ebbas radiyallahu anh dibêje, Şehidtu ma'a Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme yewme Huneynin. Roja herba Huneynê, herba piştî fetha Mekkehê, Pêxemberê Xwedê çoyî ser Huneynê, vêca ehlê Huneynê re mucadele bike. Roja herba Huneynê el nik Pêxemberê Xwedê bîm sallallahu aleyhi ve sellem. Felezîmtu ena ve Ebû Sufyan ibnul Harîsî bnî Ebdilmuttalibî Rasûlallah. Felezîmtu ena, min xwe ji Pêxemberê Xwedê nekir. Ez li nik wî bî min xwe jê nekir û ez û Ebû Sufyanê kurê Harisê kurê Ebdulmuttalib. Yanî ew jî kurapê Pêxemberê Xwedê bî. Kurê kurapê Pêxemberê Xwedê bî. Ez û biraziyê xwe me xwe ji Pêxemberê Xwedê nekir. Me xwe ji yanî manî me Pêxemberê Xwedê biraziyê Ebbas e. Me xwe jî nekir. Felem nufariqhu, em jî dûr neketî, we Rasûlullahî ala baxletin lehu beyda, Pêxemberê Xwedê li hêstirkê, hêstirêkê xwe siwar bibî, hêstirik spî, hêstir. Felemma ilteqal muslimûne wel muşrikûn, wextê ku misilman û muşrîk rasta hev hatin, ketin nav hev de bî herb, bî şer, wellal muslimûne mudbirîn, misilman şikestin û bi dest revê kirin. Pişta xwe dan kofra û dest revê kirin. Fetafiqa Rasûlullahî yarkudu baxletehu qibelel kuffar. Pêxemberê Xwedê dest pê kir û hêstira xwe bezand û ser kofra da, yanî hemberî kofra da hêstira xwe bezand, şûn va nerevî û bilekis û hicûm da ser kofra û hêstira xwe bezand ser wa da. Ve ena axidun bilicami baxleti Rasulillah, min hevsar û hêstira Pêxemberê Xwedê girtibî, min nahişta lez biçe. Yanî yê hî bêhtir keta nav kofra da, yanî keta nav Koma kofra da Ekuffuha, me men'a wê dikir, min digir zaf dikir, îradete en la tusri'a, bi qina leztir neçe. Ve Ebû Sufyan axizun bi rîkabê Rasûlillah, Ebû Sufyan jî bi em bijî çi ya ew jî hevsara hêstira yanî bi lîcama pêxember lîcana hevsara pêxemberê Xwedê girtibî, ewî jî nahişta yanî hêstir zaf dikira. Feqale Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Ey Ebbas, nadî eshabe semûretî. Got, got, ya Ebbas, behsa mamê xwe got, ya Ebbas, banke eshabê semûrê. Banke eshabê semûrê. Mana vê çi ye xwişk û birayên ezîz? Semûre navê darekê ye. Navê darekê ye. Vêca sala şeşê ya hîcretê, yanî piştî hîcretê şeş sala Pêxemberê Xwedê va wo wî sehabiyên xwe van xwestin biçin umrê, biçin Mekkehê umrê, malê me hingê Mekke destê kofra dabî. Destê kofra dabî sala heştê heştê hîcretê Mekke hat fetehkirin, du sala ji beriya hingê vêca kafir yanî muşrik Qureyş Hatin pêşiya Pêxemberê Xwedê gotin em nahêlî hûn bêyî em hûn bêyî umrê. Yanî hûn bêyî umrê hûn bêyî Mekkehê da û vêca Pêxemberê Xwedê Îmamê şey Osman yanî Osman radiyallahu anh Osmanê kurê Efan zavayê xwe rêkir Medîn Mekkehê di qana muzakerê yanî kofra re biştexile. Bêje em. Ne ji bo herbkê tiştî hatiye, em ji bo umrekê hatiye. Em ê umra xwe bikî bifitilî. Vêca xebera xeberek welê hat, gotin Osman jî kuştine. Kofra Osman jî kuştine. Vêca Pêxemberê Xwedê sehabiyê xwe li Hudeybiyê, Hudeybiyê navê Metlehkê ye nêzîkî Mekkehê, wê dê sehabiyê xwe yê li nîk xwe hemî cevandin binê darekê. Vêca soz ji wan stand. Hemiya soz dan Pêxemberê Xwedê got, Heta mirinê em li te yî, em hemî bêyî kuştin jî em li pay te yî. Vêca ewelî soz dan Pêxemberê Xwedê, jê re dibêjin Bey'etur Ridwan. Navê wê darê jî Şeceretu Semûra. Navê darê Semûra bî, cinsê darê Semûra bî. Vêca behsa wî qasê dike. Çira gotine Bey'etur Ridwan? Bey'etur Ridwan çimku li ayeta Quranê de hûrî derbas dibe, yanî behsa vê meselê ayeta Quranê ji hara bixwînin dibêje, Leqed radiyallahu anil mu'minîne iz yubayi'ûneke tehte şeceretî. Bêguman Xwedê Teala ji mu'mina razî bûye wextê ku li binê darê bey'et bi te re kirîn, yanî soz dayîn te, soza Pey te bin heta mirinê, heta hemî bên kuştin jî cûr te nebin, vêca Xwedê ji wan razî bûye, ew ê ku soz dayîn te, fe'elîme ma fî qulûbîhim, ew ew samîmiyeta, ew niyeta li qelbê wan de Xwedê pê zane, pê zaniye, fe'enzele sekînete eleyhim, huzûr û îtmi'nan û cesaret Rijandiye û daniye qelbê wa da. Tijî qelbê wa sekînet ye. Sekîne mana îtminan û huzûr û ji xwe ewlehî û bêtirsî, bêxof, bêxofî berdaye ser qelbê wa. We esabehum fethen qerîba, fethek qerîb diye nesîbê we, fethek nêzîk ku fetha Mekkê piştî du sala fetha Mekkê çêbî, ji beriya wê jî fetha Xeyberê çêbî kiriye nesîbê we. Vêca vêca vê ayeta dibêje, Leqed radiyallahu anil mu'minîne, Xwedê ji mu'mina ji wan mu'mina razî bûye. Ji ber vê qasê dibêje bey'etur ridwan. Çimku Xwedê ji bo vê bey'etê ji wan mu'mina razî bibî. Vêca Pêxemberê Xwedê got mamê xwe Ebbas, Ya Ebbas, banke ehlê dara Semûrê. Ew ê ku li ber bin dara Semûrê soz dayîn me, banke wa û gazî bike wa bila nerevin. Mûna soz dabîn me bila nerevin û ew bi xwe jî û dewamlî bi dimî bi timî û ser kofra de hêstira xwe û heywana xwe du ta jûta, ser wa de du ta jûta hicûm dida wa. Belê, qala el-Ebbas, vêca Ebbas dibêje, ve kane raculen sayîten, vêca dengê Ebbas, heçka Ebbas bî zelamik dengbilind bî, dengê wî bilind bî, fequltu bi'ala sawtî, min got, min got, Yanî Ebas dibêje min got, min bi dengê xwe bilind got, Eyne eshabû Semûra, got min got kanî eshabê Semûra, hûn kû de yî, ey ew ey hovalê binê darê, ew hovalê binê darê, fewellahî leke'en ataftuhum hîne semi'û sewtî atfetul beqerî ala ewladîha. Wellahî wextê dengê min seh kirin çawa gûlik, gûlik wextê bi dengê dayika xwe tê, dengê dayika xwe seh dike, orîna dayika xwe seh dike, çawa gûlik li dev diya xwe va tê û min dê welî û dev dengê min va hatin, malê me ez jî nîk peyamberê Xwedê bûm dev me va hatin. Fitilîn dîsa yanî ew şikestina xwe Dev ji dikeştinê berdan dîsa fitilîn bol pêxemberê Xwedê va, Feqalû ya lebbeyke ya lebbeyk, got gotin kerem ke ve em hatî ve em hatî, feqtetelû hum wel kuffar û ew kafir û şer hevdira kirin, şer dijwar bî, we de'wetu fil ensarî yeqûl yeqûlûn. Ya me'şer el ensar, vêca we de'wetu fil ensarî yeqûlûn, Vêca bankirin Ensariya jî, bankirin Ensariya jî, yanî ehlê Medîneyê hûrî digotin, Ya me'şer el ensar, ya me'şer el ensar, ey ensarîna, ey ehlê Medînê, ey ehlê Medînê, hûn jî werine. Fe thumme qusiret el da'wetu ala benîl Harith ibnil Xezrec, piştî dawet hat kirin, yanî me bang kir, dawetî xusûsî me kir ji bal qebîlya Benî Harisê Kurê Xezrec yanî Xezreciya. Ew jî qebileyeke Medînê bî, me xusûsî bang kir wa jî, me got hûn jî bifitilin. Fenazara Resûlullah ve huwe ala begleti begletihi, Pêxemberê Xwedê nêrî, welî sehabî dîsa fitilîn û xwe dan hevûde, xwe şidandin û ve huwe ala begletihi ser pişta heywana xwe, hêstira xwe Pêxemberê Xwedê, kel mutetawili aleyha ila qitalihim û bi timî, bi dewamî û hucûm dida şerê kafira. Feqale, Pêxemberê Xwedê, Haza hîne hemyel wetîs, ev e vê bêhnê û şer germ bî, vê bêhnê nûka şer şer germ bî. Summe exeze Resûlullahî heseyatin, piştîngê Pêxemberê Xwedê pencik, pencik şujî, pencik şujî dest xwe girt, Ferema bihîne wucuhel kuffar û li ser kofra de avêt, yanî ser kofra de avêt pêşberê rûyê kofra va, Thumma qal, piştîngê hûlî got, Înhezemû we Rabbî Muhammedin, şikestin bi Rabbê Muhammed, ez sond dixwim bi Rabbê Muhammed, ez sond dixwim Xwedê, şikestin kafir. Fezehebtu enzuru, vêje ez çûm min nêrî, feîzel qîtalu ala heyetihî fîma era. Feîzel qîtalu ala heyetihî fîma era, min nêrî qîtal şer çawa ez bînime welî, çawa ez bînime welî, welî şer dijwar dest pê dike, dewam dike. Fewellahî ma huwe îlla ena remahum biheseyatihî. Fewellahî ma huwe îlla en remahum bihesayatihî, Ez sond dixwim Xwedê, Pêxemberê Xwedê wextê ew şojî bû defa vo avêtin, fema ziltu era heddehum kelîlen, min êrî ew dijwariya kafira kueh bî, ew tîjbûna kafira kueh bî we emrehum mudbîran, min dî şûn xwe va fitilîn û şikestin. Yanî serê Herbê de misilman dev şikestinê va çûn, wextê Pêxemberê Xwedê xwe şidand û xwe sist nekir û cesaret da û bang kir wa û vija ew jî dîsa xwe dan hebû di xwe şidandin. Min Îmam Ebas dibêje, Xwedê jê razî be, Hezreta Ebas dibêje, min nêrî ew dijwariya û ew tîjbûna kafiraya Welê zêde min dî kuh bî we emrehum mudbîran min dî şûn xwe yanî Pişta xwe dan misilman û ravîn çon kafir. Rewahu Muslim. Ev hedîse Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1853 Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Eyyuhennas, înnallahe tayyibun la yeqbelu illa tayyiben. Ey mirovno, ey însanno, Xwedê temîz e, Xwedê paqij e, Xwedê pak û munezeh e, pak e, paqij e, la yeqbelu illa tayyiben, inceq tişta paqij divê, yanî inceq tişta paqij, emelê paqij, tişta xalis û neguneh qebîl dike, tiştê de qebîl nake. Ve innallahe emerel mu'minîne bîma emere bihil murselîn. Rebbil Alemîn Celle Celaluhu çawa emrê pêxembera kiribe, emrê pêxembera pêxembere pêxembera kiribe bi çi çi emrê mu'minên dijîn kiriye bi wa yanî çi ji pêxembera xwestbe ew ji mu'mina re jî xwest mu'mina re jî ji mu'mina jî xwestiye. Feqale Teala. Vêca çawa mana wê çi ye? Pêxemberê Xwedê ev ayeta ha got, Ya eyyuher rusûlû, ey pêxemberno! Kulû mine't-teyyîbatî, ji tiştê helal û pak û paqij bixwin e, tiştê keda helal bixwin, tişta paqij bixwin. Û we'melû salîhen, emelên qenc bikin, kiryarên sûddar, kiryarên feydedar pey bînin e. Sûreyê Mu'mînûn ayeta 51ê. Yanî ev ji mu'mina jî dixwaze. Çawa ji pêxembera dixwaze, ji mu'mina jî dixwaze. Ve qale teala, dîsa Rebbil Alemîn hûnî gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû kulû mîn tayyîbatî ma rezeqnakûm, Ey gelek mu'minna, ji wa tiştên me kirî nesîbê heweyê helal û paqij ji wa bixwin. Tiştê me kirî nesîbê hewe, riziq, weke riziq ke me, riziq ke me dayê hewe, bica helal û paqij ji wê bixwine. Tişta heram tekil rizqê xwe nekin. Sûreyê Beqere ayeta hezar û şey ayeta 172. Thumme zekera. Piştî Pêxemberê Xwedê ev hûlî got, vêca meselekê ser anî. Tiştek ser anî, meseleyek ser anî. Got, Er-recule yutîlu sefera zelamek. Li seferê dirêj de bî, seferkê rêwengîkê rêwengîkî de rêkê de bî û li seferekê de bî, seferek dirîj de, bica westayî bî, tûz ser û cilê wî tûz girtbîn, eş'efe eğbere, eş'efe yanî ser û yanî ser û rihê wî bilav bibîn û tûz girtbî, xubar girtbî, yemuddu yedeyhi île sema, Destê xwe bilind dike bal ezm asîmana va, destê xwe bilind dike bal Xwedê, bal asîmana va, hûrî digota, Ya Rabbî, Ya Rabbî, yanî Ya Rabbî vê bide min, vê bide min dua dikir dil xwe de, We met'emuhu heramun, hal ev e, xwarina wî heram, we meşrebuhu heramun, vexwarina wî heram, we melbesuhu heramun, cilê ser rihê wî, bedena wî heram, we ğudhiye bil heramî, goştê wî û bedena wî û ji heramî hatibî perwerdekirin, ji heramî hatibî çêkirin, goştgirtin, goştgirtina wî jî ji heramî bî, fe enna yustecabu lîzalîke, ew mirovê hûlî bi Xwedê ça dua wî qebîl bike? Yanî însanek perîşan jî bî û hewceyî ohrîkariya mihtacî ohrîkariya Xwedê jî bî, dua kir, lê madem ku Xwarina wî heram bî û vexwarina wî heram bî û cil û ser û cilê wî bergê wî heram bî, ji heramî bî, wexûziye bil heramî, ji heramî hatbî hatbî perwerdekirin, fe enna yustecabu lîzalîke, zilamik mirovik hûlî çawa Xwedê dua wî qebîl bike? Mena vê hedîsê çi ye? Tiştên paqij bixwin, tiştê helal bixwin û vexwin, wergirin û tiştê heram nekin tiştê hûlî nekin rizqê xwe û Rebbil Alemîn emrê pêxembera jî kiye bi vêya he veja heker hûn hûnekî hûn hûnekî dua hewa qebîl nabe. Welî mîsalkê ser tîne pêxemberê Xwedê aleyhî selam rewahu Muslim ev hedîsa he îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 1854 ê, Ve enhu radiyallahu anhu, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, qale gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhî selam hûlî got, Selâsetun lâ yukellîmuhumullahu yevmel qiyâmeh, Sê qismê insana, sê sinfê insana, sê çeşîtê insana hene, roja qiyametê Xwedê bi wan re naştexile, Xwedê bi wan re napeyive. Yanî ştexaliya xweş bi wan re nabêje. Mana wê ev e, nexwe yê pirs û sualê ji wan bike, yê hesab ji wan bixwaze. Yanî lê belê ştexaliya xweş, ştexaliya bi rehm bi wan re napeyive. Wela yuzekkîhim, wa Paqij nake ji gunha wa na bexşîne, wela yanzuru îleyhim, çavê rehmê jî li wa nanêre, welehum ezabun elîm, ji wan re ezabek yanî cansûz heye, canê wa bişewitîne, ezabek welî ji wan re heye, kîn in ev şeyxûn zanin, ew însanê yanî Extiyar haşa zinaker. Extiyar jî bî xweş zinayê venade. We malîkun kezzab, we melîkun kezzab, ew hukûmdar û serokê virker. Ew serok û siyasetmedarê serokên virker. We aîlun mustekbîrun, ew feqîrên ku bi kibir, kibir pê re heyî. Yanî ew feqîr û vejo feqîrê newayê xwe, feqîrê mutekebbir. Yanî kibrê dike an veca ji feqîriya xwe jî nanêre û kibrê dike Xwedê roja qiyametê yanî rûyê wan nanêre û bi rûyê rehmê bi çavê rehmê li wan nanêre û ştexaliya xwe ji wan re napeyive û yê ji wan re ezabek cansûz heye û gunhê wan jî nabexşîne. Xwişk û birayên ezîz bila vedê bisekine heta dersê qiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.